دوه لباجار کفرنبل یه بسر پارێزگەها ئیدلیبێڤە. هەردوو چالاکوانên bi navû bang Raed el Faris û Hemûd Cinêd li ser destê çekdarên nenas hatin terorkirin. Got tê pêşbînîkirin, got li ser destê Beriya An-Nusra hatine kuştin. Her du çalakvanên navborî ji kevintirîn û zîrektirîn çalakvanên şoreşa Sûriyê bûn. Bi taybet Raed el Faris goreveberiya radyoya Freş ya Xûcehî dikir û ji destpêka şoreşa Sûriyê de beşdar bû biriya nivîsandina sloganan lê dijî rejîma Sûriye û Beriya An-Nusra û grûpên bi ser ve jî goneha Idlib û gundewarên wê kontrol dikin. Raed el Faris û Hemûd Cinêd got wekû kamîraman kar dikir ji destpêkê de hemû pêşhateyên Idlibê dişopandin. Bi taybet topbarana bajar û bajarokên parêzgeha Idlibê bermîlên teqîner û tevî got ji destpêka şoreşa Sûriye Beriya An-Nusra parêzgeha Idlibê kontrol kir lê Raed el Faris tevlî wan nebû û herdem rexne li wan dikir. Got encam de gelek caran hate girtin heta hate terorkirin jî. Raed el Faris her dem piştgiriya bajarên Kurdî li Kurdistana Sûriyê dikir bi riya sloganên xwe. Got gelek caran sloganên piştgiriya her du bajarên Amûdê û Efrîn bilind dikir. Her wiha hemahengiyek ava kirbû di navbera Hevrêza Kefrnebil û Hevrêza Amûdê. Got her dem sloganên hevbeş di xwepêşandanan de bilind dikirin. Lê terorkirina wî li ser destê çekdarên Beriya An-Nusra dîne bîra me terorkirina hejmareke mezin ji xebatkar û çalakvanên şoreşa Sûriyê. Got li ser destê mîlîsên bi ser rejîma Sûriyê ve hatin kuştin, ne li ser destê rejîma Sûriyê bixwe. Gelek caran rejîma Sûriyê bi hemû karîn û destgehên xwe yên ewlehî nedikarî hindek xebatkar yan kesayetiyên bi navûbang yên ku li dijî wê rawastiyan teror bikin. Lê hewalgiriya rejîma Sûriyê dikarî civakê bide diyarkirin. Got ev mîlîsên hatine Sûriyê kontrol bikin dijminên wan e. Lê di rastiyê de wan xizmeta rejîma Sûriyê kirin û mîlîsên mîna Daeş û Beriya An-Nusra û PYD kesayetiyên bi bandor di şoreşa Sûriyê de teror kirin. Mîna Miş'al Temo û Nesreddîn Berhek û Ciwan el Qetna û Paulo Dalilo. terorkirina Miş'al û Nesreddîn û Ciwan heta bigihên Raed û Hemûd. Nîşana wêyekê dide got hemî mîlîsên Sûriyê kontrol dikin ji PYD dest pê bikin heta Daeş û Beriya An-Nusra tu cudahiya wan ji rejîma Sûriyê nîne ji ber ku tu cudahî di navbera kiryarên wan de nîne.